لا ئامەد لەگەڵ ڕەجەب دڵدار قسە دەکەین ئەو نووسەرە لە پرسی زماندا شارەزای. کاک ڕەجەب خێراتی شەف باش te xizmeteke gelekî mezin ji zimanê Kurdî re kiriye. Ez dibînim dizanim salane te dişopînim. Bîst û yekê mehêdî dawî hilbijartina dersê bijarteya Kurdî yanî zazakî û kurmancî. Heta wê demê çi ji malbatan tê xwestin? Divê malbat çi bikin? Ji ber ku ez li gora dibînim kak Recep hinek malbat hene du dilin. Ji ber çi dizanî berî her tiştî em serî de lê xwedî derneketin. Aha. Yani siyaseta xurt a herî zêde xurt li Bakurê Kurdistanê pêşîl vî meselê girt. Yani milletê sar kirin. Gava 2012 de ev kanûn derket nehêştin malbat zimanê kurmancî hilbijêrin ji bo zarokê xwe. Ji ber wê astengiyek mezin çêbû di nav xelkê de yani xelk tirsiya ku kî zarokê xwe bişîne dersa kurmancî êwek xayîn bê binavkirin ji ber wê millet jê dûr sekinî. Cara pêşîne ku îsal bi pêşengiya hinek mamosteyan, hinek saziyan em bêjin Kurd dixwazin zarokê xwe bişînin dersa kurmancî û zazakî. Yani ji xwe em bêjin hikûmet divê meselê de ne ciddî, ne durust e. Fakat divê em bi xwe li xwe xwedî derkevin. Em li zimanê xwe xwedî derkevin. 2015 de, sala 2015 de 70,000 zarokên kurmancan dersa kurmancî hilbijartiye. 7000 jî zarokên zazayan dersa zazakê hilbijartine. Lê ne de qada sivîl de a kurmancî û zazakî de kes lê xwedî derketiye ne jî hikûmetê pêşî lê vekiriye. Tu bixustiye astengî derxe. Divê em bi xwe ji xwe û zimanê xwe hes kin û pêşengiya vê meselê bikin. Em behsa zimanek wisa dikin ku li ser şoreşa neolîtîk ava biye û biye bingeha hemû zimanên Hînd Ewropî. Yani em behsa zimanek ji rêzê nakin. Divê Kurd divê warî de xîretê bikişînin. Em hinek dewarê ziman de li Bakur bêxîret mane. Hîn nû em li xwe hay dibin ku ew ê çi bê serê me. Îro di rojê di rojnameya de medyayê de belav dibe ku heta vê sed sala dawîn ew ê Kurdî ji holê rabe, ji nav biçe. Divê em li xwe var qilin û ji xwe re çareyekî bibînin. Çare çi ye? Divê her malbatek em bikin dibistanek û her derfetê ku dewletê de em bikar bînin. Heta ana me ev derfet bikar nenî, me şaştiyek pir mezin kir. Ev 10 sal ev derfet heye. Lê hîn îsal bi awayekî ciddî bi hinek pêşengiya hinek mamosteyên hêja ev kampanya vebû û millet lê xwedî derdikeve. Ev yani karekî baş e hêvî dikim hinek din jî zêde bibe. Gava em lê xwedî derkevin ew ê dewlet jî mecbûr bime mamosteya tayîn bike, mamosteyê Kurdî zazakî bide mekteba. Girêdayî me ye, her tişt girêdayî me ye divê em xîretê bikişînin. Kadir hene kak Recep. Mesela pedagog kadirên perwerdeya zimanê Kurdî mesela ne tenê alfabe ye yani ne tenê xwendin û nivîsandina alfabe ye yani ziman tizanî gelekî fereh e. Mesela ziman bû gelek alî wên elmî pedagogî hene. Kadirên me yên perwerdeyê divî warî de hene li Bakurê Kurdistanê? Eko em kêm mane, em dereng mane duwarê ziman de. Yani dersê kurmancî em mêze dikin gelek mamosteyên ku baş kurmancî nizanin dikevin dersan. Yani ji bêderfetiyê her tişt çê dibe. Ne tenê li vê derê, mil Swêdê jî dît. İnsanê bi Kurdî nizanbûn diketin dersê Kurdî. Yani bê ciddiyetiyek heye. Divê ev mesele bêçareserkirin di nav gelê me de. Yani yek eger doza dersa kurmancî dike divê hinek xwe perwerde bike. Mixabin pedagog tunene. Li mekteba ji xwe qet pedagog tunene yani. Ne ji bo Tirka ne ji bo Kurda. Têrê dikin yani dersa bijarte ji bo ew qas hejmara mezin ya Kurdên ku li Bakurê Kurdistanê dimînin bes e
كنت تني Eko- يعني بجارته به يعني دكاره نبجي elbet daxwaza me ne dersa bijarteyê. Daxwaza me Kurdî bibe zimanê fermî û di dibistana de wek zimanê fermî bêhîn kirin. Yani em li ser vê axê wek însanên xerîb, wek însanên ji derve hatibe nabe em dersa bijarte bigirin. Lê ev gavek e. Hema gavek be jî zarok li wê dirê elfabeyê nas dikin, dey ji zimanê xwe fedî nakin. Gava Kurdî nebîne ji zimanê xwe fedî dike. Em çend roberê çûn fuara Mersinê a kitaba zarokên Kurd dihatin çav li kitabê Kurdî diketin çavê wan dibiriqîn. Lê mixabin digotin em nikarin bixwînin, nizanin jêfan bikin. İja li mekteba dersa bijarte de gava dibînin elfabeya xwe qet nebe ew elfabeya xwe nas bikin. Ev gavekî mühim e yani. Lê nebese divê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê serekel ser vê axê. gelekî spas nivîskarê Kurd Recep Dildar ji Bakurê Kurdistanê ji bajarê Amedê mêvanê me bûyî. Zor zor spas. Ez spas dikim.